Silav û careka di bixêr hatin bi YouTube channelê min ê Kurdî. Ez ê bike behsî tiştekî kêm gerek çikim ku rojane wê pirsiyarê ji min dikin. Ew jî ka çawa mirov leşê ji qesta bi kar tînin yan jî mijîlanka. Ev e pirsiyareke gelek gelek kiçik ji min dikin û bûm piçeke bi zehmet destnîşan ku bidim çimku heke mirov nikê ku dinê bî piçeke bi zehmet e mirov explain bike ka çawa ye. So ez ê nûke nîşan ku dem ka ew çi cûrê leşesan ez bi kar tînim û ka ew çi tişt e, çi step in ez ê dikem berî ku ez wan leşesa bidanim da ku xwe baş bigirin û can diyar ket. Wekî nizanin gelek cûrê leşesa hene yê hene yê wîspîs yan jî yê êkêke û yê hene jî wisa set ku pêk vebin. Bi wan ev ê pisyar dikin ka pisnayîtir e mirovî yê set bidanîtin yan jî yê wîspîs yan jî yê êkêke. Ya ji me ve heger miroviyê fêrî hindê nebît ku leş sa bikar bînîtin, sinayîtir e miroviyê set bikar bînîtin. Çimku hingî zehmetê dibîte êk şînayî dît û êkê kevdanî û piya bîtin şeypê wê tu can dîf mîşlankê di xwe çêkey. Yanî pitir hizir pê divêtin. Bes evê pitir pitir stepê dirist pê divên û tu dê şey gelek sinayî xwe fêr key û va bikarînî. Berî ez behsî danana mijîlanka bi xwe bikem, ez ê bim ku piçekê behsî cûrê mijîlanka bikem ku kîj mijîlank sinayîtir in mirov bi kar bînîtin û bo çi hindek mijîlank xwe wekî hindekê dî law nagirin bi çavê mirovî ve yan jî mijîlankê mirovî. Berî tu mijîlanka bi hilbijêrî biya bîtin tu bizanî ka te çi ji wan mijîlanka divêt, ka te di mijîlankê te pirtir volum kevîtin yan jî dirêjtir lê bên yan jî ka te çi efektê ji wan mijîlanka divêtin. Ew tiştê vê bi tu zirxûtê de bikê berî tu mijîlanka bikirî ew e ku ya êkê çimku em li Kurdistanê hekem behsî wa bikin em ê li vêre çîn ya mirov lê ziran tê biketin ku vêre gelek tiştê feyk tê de firotin û heke meselen dibêjin tu dê lashes ê Huda kirî yan jî Lily lashes yan jî House of Lashes ya bi te ew lê bizanî ku ew produktê ji rast e yan ne heke feyk bîtin ew bizane sedased ew lashes dê direq bin û dê bi zehmet bin bo karînanê. Êdî yê heyîn mesela ez bi xwe gelek yê Huda Beauty bi kar tînim. Huda Beauty cûre leş seten yê heyîn ku ev rêze van bîne va ku mijîlank bi xwe pê ve ya req. Heger mijîlank bi xwe ya req bîtin ew gelek bi zehmet e mirov mijîlankê di xwe ve biket welê biket xwe gelek pê ve bigirîtin. Bi ji ber hindê step ewilî ew e ku hûn bizanin ew leş setin kirin ya bîtin ya nerm bîtin. Yan jî xwe heke nerm jî nebîtin ev rêze ya bît gelek rastî nebîtin û ew wasa bîtin ku tu bi şê pîçekê xwar kî. So ew stêpa êkê bû ku viya bîtin ew leşê tu bikirî ê tu wasa bin ku pîçekê nerm bin û bi şên pîçekê xwe shape bikin dîf mijîlankên mirovî bi xwe. Stêpa duwê ku mijîlankê te xwe gele bigirin û dirist kevine cê xwe ew e ku viya bîtin mijîlank dirêjiya wa hindî rêza mijîlankê te bîtin. Axleba ew mijlangên mirov dikirin gelek dirêj in. Yanî ji çavê normal dirêjtir in. Ji ber hindê jî viya bîtin hemî gava, teqrîben hemî gava, xwe çav çendin mezin jî bin, viya bîtin mijîlang pîçekê pê nequsandin. Tu bi xwe şê bi xwe bi her bijêrî ka te vêtin sîngî ve yan jî ji piştê ve biqusênî. Bes ya ji min ve hemî gava heke mirov ji piştê ve biqusênîtin resol cantir diyar diketin çimku pitir neçar lê têtin. Û hemî gava jî miyê piştê dirêjtir in. Bê ciheke te divêtin leşê sê te pitir xwe bigirin û cantir diyar kin ku tu çav xwe digirî û ji rexekî ve biya wîtin tu piçekî ji dîmayîkê ve jê vekî. Ew stêpe geleka fere da ku mijlankê te xwe baş bigirin û û tu bi şêp sinay jî pê vekî. Stêpa dîmayîkê eva ku biya mirov hizira xwe tê de biket û ji nikimênekî ji fertirî stêpa ye heta ku mijlankê mirovî xwe baş bigirin ew e ya gilûvê. Geleka fere tu gilûveka baş bi kar bînî ya quality tu bizanî ekî ev product nê fake e da ku bi çavê te çi hesasiya çêneketin û mijlankê te jî xwe baş pê ve bigirin. Ew tiştê fere ku bîya bîrangû bîtin ew e ku tu gilûvê li mijlankê xwe dideyî êkcar dî û wekî ew ez bi kar tînim. Evê piçekê mişkilan de hey zîka hişik nabîtin. Weşin be ew tiştê baş e çimku ku min bi qateke tanek lê didetin. Mirov zanîtin bîya bi sîh sekin sto xwe bigirî rast berî tu bizanî ku ev gilûwe hişik bû şinîka tu dê mijîlankê danî. Ew wertê min gelek ji min dibîn o min ev xeletiya kirî ji ber hindê ez dizanim min bi xwe jî gelek car ev xeletiya kirî berî ku ez gitişî fêr bûm ku tu gilûwe li mijîlankê dey viya bîtin tu xwe teqrîben 30 heta 35 seconds yan jî saniya bigirî da ku mijîlankê te ku tu danî êk û êk xwe pê ve bigrît û ne ku hêşta rûm tu bidaniye ser piçek çav mirov te girtin, vekirin, mijîlankê mirov pîs dibin, çav mirov rûm kat ket, ev mişkile hemî çedin. So, şinûkeyê ve ku tu gilûwê lê dey, giya bîtin tu xwe 30 heta 35 seconds bigrî û şinîka tu dê lê dey. Ez nûke behsî vê li we me û gelek cûrê dî jê tên wekî vê vê mirov li vê bigirîtin. Meselen ya Huda Beauty ku ez bi kar tînim ew zî gaştî bîtin. So ew ê ez teqrîben em ez yekê gelê dem û dan me ser çunku mirov vê re nageytin hindî zîka hişik bîtin. Ew jî êk ji we stepên gelekê difer. Nûke ez dê nîşan bidem ka çawa ez ê bi xwe mijlankê danime ser mijlankê dixwe û ez çawa va leşsa bi kar tînim. Ev leşsa me already bi kar yan ji ber nê jî ez careke din nûke naxisînim çunku me already ev dixisandîn. Bes wekî min bînin ev rexê wê kurt e ev rexê wê dirêj e û ew cihê min xisandî bi dîmahîkê ve ye teqrîben ah de min ya jê vekirî. Ez tam ka min bînin an nûke. Teqrîben ah de min ya ji vê leşsê jê vekirî. Tu şê gelek şikila gilû wê lê min tu şê bilenê ser destê xwe mijlan ke ser rabînî yan jî tu şê hema wekî min wisa ji qebax kê û rast li mijlan kê bidey. Û geleka fere gilûwê hîn li rexê nav de bidin û ne ji rexê ser ve çun gelekê tên vî rexê didin û ew jî wer diketin ku mijlankên mirovê xwe baş negirin so hemî gava gilû viya bîtin ji rexê nav de bît. So nuke min lê dayê heta gavek çêke şîk bît ez di mijlanka dî jî dem wekî ez her ca dikim û rast ku min mijlanka dayê ez dê vê danme ser û piştî vê danme ser dê ya dî jî pê vekim. Okay nuke gilû vê jî da. Êk şo pisyar dê bi gelek ji min te nekin ew e ka mirov dê kengî maskaraya dayîtin berî yan piştî mijlanka. Ew cewaba li ser min dê dimîntin ka te divê mijlankê te çend xwe bigirin. Heke tu ji wan bê ku mijlankê digiran diqirî tu dişê ewilî tu dişê ewilî qatekê maskarê lê bidê û piştîngê mijlankê xwe ser dê wexta mijlankê te ji qesta gelek pîs nabin û pitir xwe digirin. Nûke min pîçeka maskaraya danay û ez dê va laşê ser nûke danime ser. Bo min bi xwe sinayîtirîn rêk ya danana mijîlanka ew e ku ez ewilî rexekê wê danim û şînka rexê dî. Yanî ez sosa rast nadanime ser çi cara. Û hemî gava ser xwe piçekê bilind dikim, qudîka xwe bilind dikim, heke dihû bike he jî bo mirov sinayîtir e. So ez serê xwe bilind dikim, ewilî qiraçkeka wê danim û piştîngê ya dî jî. So. Û ku tu zanî berev hişik bînê çîtin şinîka piştîngê tu dê mijîlankê dixwe û mijîlanka tu bila mihalekê pêk benî da pitir natural diyar ket. Mijîlanka ewilî min already xar kiribû. Evê jî ez ê piçekê wisa xar kem rehekî min çînkî û rehekî bi destî piçekê wilêkê me he da şekla xwe bigirît. Û wê jî her wisa ez dê wisa girim. Serê xwe bilind kem. Ewilî qulaçkekê. Okay. Wekî bînin heger ku min wê gavê ev gilwe lê day weke min hêk ser pê vekir bo ka çav xwe girm û vedikim day cihê xwe çîtin. Bes min ket çimku min xwe teqrîben 30 seconds girt ku ez mijîlangê dan ê ku êk xwe pê vedigirîtin bê ku hereke pişîngê tê de hegirtin û wasa mijîlangê mirovê xwe baştir û cantir jî digirin. Eger tu neşî mijîlangê baş û kaltî dest xwe ve bînî û Eger tu neşî mijîlangê baş û kaltî dest xwe ve bînî û ku nedixwe li bandî bine hev xwe, tu dişêy berî ku tu wa mijîlanka bidanî, mijîlangê xwe bi xwe bi miqesekê bi xwe libînî û nefsî tiştî mijîlangê fêk jî tu de an cide we likê yan jî piştî ku tu danî mijîlangê xwe û wa dê pêk ve piçekê destekê sivek xwe libînî wasa dê pitir şêpê jî cantir diyar ket û dê xwe baştir girîtin jî. Çimku ku mijîlan geleka req û midan te ser çavê xwe kirê diyar diket û xwe başî nagirîtin çimku şêpê dî şêpê çavê mirovî nîne. Danan mijîlanka ne hinda pisnaye ê car heke mirov şane bîte ku zîrek bîtin ku destê xwe kar bîntin. Ji ber hindê jî min xwe jî piçek wext ewilî bi hindê ve bir heta ku ez ser teknîkoyê her bûyim û ez fêr bûm ku çawa mirov mijîlanka dayîtin. So eger te vê baş fêr bî ekîd giya bîtin tu rojane yan jî bi kêmî ve ez vay du sê careke xwe bi ceribînî va mijîlanka bidanî da ku tu fêrê teknîkê bibî û heke tu dîfa her sê stepa biçî ez nûke min gotîn di geleka pisnayê bît ku hûn jî bi şeva mijîlanka bidan. Ev nûke min nîşan gota ka çawa mirov mijîlankê ser te danît û çawa xwe baş digirin. Heger ew vêtin ez nîşan gotim ka çawa mirov mijîlankê tê yekê gej yan jî wê spîd bi xwe bi xwe danîtin hîn şên li binî comment bikin û bêjin ka hûn vê dane û ez dê mihawle kim ku hûn wê jî keme tutorialek. Nûkê min nîşan gota ka çawa mirov mijîlankê ser didanît. Heke min got vê ez nîşan got bidem ku mijîlankê te yekê gej bidan. Hîn şên dibinî comment bikin û ez ê mihawle kem bûm wê jî keme tutorial. Wekî dî ez CV dikem ev vîdeo bi dilê hûn gû bît û tiştekî jê fêl bin. Wekî hûn her vê vîdeoyê kir ya bî tenê vê vîdeoyê like bikin û li binî comment bikin bêjin ka hûn guher jê kiran ne û ka hûn guhêşta çi cûrê di vîdeoyê dibêt. Wekî dî jî kenalê min bîya bî tenê subscribe bikin da hûn vîdeoyê min lê nîbînin û belê. Sipas ku hûn guhsekirî vê vîdeoyê û em di ê ku dibînîn vîdeo min a bêt de. Bye.